Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelî temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Di tefsîra Sûrê Qelem de Rebbê Alemê ji me re behsa qissa Yûnus ala nebîna û aleyhîsselam dikir. Malûm e di rêzê de Sûrê Qelem piştî Sûrê Eleqê tê. Yanî ji Sûrê seriyê ku Quran daketiye ji Sûrê serî ne. Di vî sûrê han de Rebbê Alemê cara yekemîn behsa qissê pêxemberê beriya pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam dike. Xisûsen ku Rebbê Alemê behsa qissa Yûnus ala nebîna we aleyhîsselam kir. Ji ber ku Yûnus aleyhîsselam di wî zemanî de dema ku qewmê wî pê îman neanî, pê bawerî neanî, zaf hêrs bû. Beriya ku wezîfa wî biqede ji wir derket û Rebbê Alemê jî wî ji bo vê tevgera wî nakê Rebbê Alemê wî xiste em bêjin nava masî de, bi vî şeklî Yûnus aleyhîsselam di nava masî de sekinî, paşî tewbe kir, Rebbê Alemê wî nakê ji nava masî derxist. Îdi Rebbê Alemê vê mînaka Yûnus ala nebîna û aleyhîsselam dide pêxemberê me aleyhîsselam. Her wekî di sohbeta derbasbûyî de jî me got, Rebbê Alemê got, Ey Muhammed aleyhîsselam, Te sebir bike, fasbîr, yanî te sebir bike ji hukmê Rebbê xwe re, nebe weke wî xwediyê masî ku Yûnus aleyhîsselam e. Îdî Rebbê Alemê di ayeta îro de jî got, Estaizu billah, Lewla en tedarakehu ni'metun min Rabbihi lenubize bil ara'i ve huwe mezmûm. Dib eger rehma Xwedê tinebûya, eger dilovaniya Xwedayê wî pê re negihîştibûya, ew ê ew ê li çola rip û rût bihate avêtin û dê lome ew ê li wî hatibûna kirin, Yûnus ala nebîna we aleyhîsselam re. Di vê ayeta han de Rebbê Alemê dibêje, Yanî Yûnus aleyhîsselam xilas kiriye ji wê halê hanekî. Got wî halê got tê de wê nava masî de bû. Eger got Rebbê alemê yanî ew nakê nîmeta wî nakê pê re tuna bûya, ew ê wî ji nava masî derxistbûya cîkî got tiştek lê tune bûya. Bi vî şiklî ew ê lome jî lê hatibûya kirin. Êdî di vir de Rebbê Alemê dema gote lewla yan eger go, yani weke bêje eger. Yani ji vê jî tê fehmê ku Rebbê Alemê ti lewm lê nekiriye. Eger wiha bûya ew ê Rebbê Alemê lewm lê kiribûya. Lê belê Yûnus ala nebîna we aleyhîsselam di wir de tobe kir di nava masî de Rebbê Alemê Tiştekî wiha neanî serê wî nakê. Ji xwe di ayeta kerîme de jî got hate kirin got lewla en tedarekehu nî'metun. Ev nî'metun nî'metê nî'met e, mana nî'met e, nî'met ji Reb ji teref Rebbê wî ve. Îca di zimanê erebî de dema ku kelîmek nekire were û marîfe were, malûm mana wanekê diguhere. Êdî di vir de nekîre hatiye. Yanî di vê mijarê de nîmetê Rebbê Alemê. Nîmetê Rebbê Alemê. Çi nîmetê ku heyî. Ku ev nake jî mîsalen nîmetek ew e ku Rebbê Alemê muyesser kir, nesîb kir jê re ku Yûnus aleyhîsselam tobe bike. Ya jî nîmet ew e ku Rebbê Alemê pêxembertî dayê de. Ya jî nîmet ew e ku ewan îbadetê ku berê kiribû. Bi vî şiklî. Gotine rehma Xwedê ye. Werhasil gelek mane jê hatine derxistin ji ber ku ev peyvika haneke nî'metun bi nekîre hatiye. Dîsa tey Rebbê Alemê got lewla en tedarekehu nî'metun min Rabbî lenubize bil araî we huwe mezmûm. Yanî eger ku nî'metê Rebbê Alemê li serê tine bûya Rebbê Alemê dibêje yanî me wê wînakê yanî me pê re negihîştibûya ew ê li çola rip û rût bihate avêtin. Çola rip û rût. Îdî malûm e ev çola rip û rût dibe ku çola edetî be. Malûm e çol çi ye? Tê de tu giya, şînayî, em bêjin fêkî tune ye. Yan jî Yan jî maneke dî jî gotine ev e, Eger ku lutf û nî'meta Rebbê Alemê, rehma Rebbê Alemê li serê te nebûya, ew ê heta roja qiyametê di nava masî de mabûya û roja qiyametê jî ew ê hatibûna wê roja mehşerê ku wê erda Eresatê ku ew jî em bêjin wisa rûp û tazî ye, ew ê hatibûna wê Erda Eresatê. Ew ê hatibûn avêtine wê derê yanî heta wê demê jî ew ê lewm lê hatibûna kirin. Yanî manek jî gotine ev e. Û delîla van alimê ku ev mane lê xistine gotine Rebbê Alemê di sûrê Safat de gotiye, gotiye mealen gotiye Rebbê Alem eger ew Rebbê xwe tesbîh nekiribûya Tesbîh nekiribûya heta roja qiyametê ew ê di zikê masî de bûbûya. Di vir de jî tê wê manê ku ev ayeta hanekê me dide fêhmkirin ku tesbîhkirina navê Xweda û tenzîhkirina wî însana ji meşeqet û siqintî û keder û derd û elema xilas dike. Ji xwe Yûnus ala nebîna we aleyhîsselam jî di zikê masî de tê digote La îlahe îlla ente subhaneke înnî kuntu minez-zalimîn ev dua wî ya meşhûr e. Yanî ku Rebbê alemê tesbîh kir wî tenzîh kir ew di wê tarêtiyê de nava masî de zikê masî de di binê behrê de Yûnus aleyh-nebîna û aleyhîsselam fêm kir ku, zanîbû ku eger zateke wiha tune be ku masî biya wî bike, behr biya wî bike, şev biya wî bike, zateke wiha lê jê re lazim e ku wî ji vî halê hayê xirab û bêtengasiyê hanekê wî xilas bike. Îdî bi vî şeklê Rebbê Alemê wî xilas dike. Tê fehmê ku însan tesbîh û zikrê Rebbê Alemê bike, însan ji tengasiya tê xilaskirin. Rebbê Alemê tengasiyê temamê mislimana xisûsen vê nexweşiya hanekê derbas bike li ser me rake. Îdî malûm e di vir de jî alima gotine gelo Gelo ev bûyera hanekê, ev mesela hanekê gelo beriya pêxembertiya Yûnus aleyhîsselam çêbûye yan piştî ku bûye pêxember? Êdî malûm e alima gotine dema ku di rayê di vir de hene, di em bêjin fikir. Yek jî ev e ku gotine ku em neke ji ekserê alima di vê raya han de ne, di vê fikrê han de ne. Gotina ev neket zemanê pêxembertiya wî de şêbûye. Rebbê Alemîn pêxembertî şandiye qewmekî, wan dawetî bar Îslamê ve kiriye, wan jî pê îman neanî, ew jî hêrs bûye, ji wir de ketiye û ketiye gemîkî de, keştîkî de, ji gemiyê jî wî avêtine, ketiye nava masî de. Bi vî şekilî û ji te re bêjim pey re jî ku ji Rebbê Alemîn ji nava masî, zikê masî derxistiye, careke dî jê re wehî şandiye. Û hineka jî gotine ev nakê beriya pêxembertiya wî çêbûye, piştî vê nakê Rebbê Alemê wî pêxembertî neqandiye. Ji xwe ayeta pey de dibêje fectebahu rabbuhu. Yanî Rebbê Alemê wî wî bijart, wî neqand. Yanî ev neqandin gotine mana wê ku Rebbê Alemê wî xistiye pêxember. Îdî malûm e di van vê qissa hayê ku cara ewil Rebbê Alemê di Qur'ana pîroz de behsa wê kir, malûm e ku Yûnus aleyhîsselam wiha bihitî. Ji te re bêjim wisa betilî, wisa hêrs bû. Êdî malûm e ewan ewan însanê ku di zemanê Yûnus aleyhîsselam de ku ev ecêb anîne serê wî nekir ku Yûnus aleyhîsselam bihît ji wir reviya, îca malûm e îca pêxemberê me aleyhîsselam ew jî hê nû bûye pêxember. Ev neke hê di destpêka pêxembertiya wî de ev ayete hanekê ev ayetê han jê re nazil bûne. Rebbê alemê malûm e di ayetê de derbas dibe, dibe lewla en tedarekehu ni'metun min rabbihî, Rabb. Tê di vir dibêje Rabb. Feştebahu rabbuhu. Gelek ciya de Rabb derbas dibe. Malûm e Rabb ê ku terbiye dike. Temamê pêxembera Rebbê alemê wan terbiye dike û xisûsen pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam. Rebbê alemê bi vî jî wî terbiye dike. Tê Rebbê alemê dibêje min yanî pêxemberê me aleyhîsselam dibêje dibêje eddebenî Rabbî fe ehsene teedîbî. Dibê Rebbê min min terbiye kir, çiqas xweş min terbiye kir. Îdî Rebbê alemê Bi vê mînaka han ku dide pêxemberê me aleyhîsselam wî terbiye dike. Kemê jî ne barê, barê wehyê giran e. Ji te re bêjim dijminê te ew ê pir bin, însanê ku te qebûl nekin ew ê pir bin. Nebî nebî ku tu jî weke Yûnûs tu wisa tu wisa bibihitî, tu bibetilî, tu hêrs bibî. Sebir bike, fesbîr, sebir bike. Yanî ji te re bêjim Yûnûs aleyhîsselam wiha em bêjin kir û pey re ji Rebbê alemê em bêjin ev bi vê îmtîhana neke wî îmtîhan kir lê berê dawiyê de ew jî hate ser riya xwe û tewbe kir Yûnûs aleyhîsselam. Tên malûm e em ji em ji van em nabêjine xeta ji van ji bo ji bo edeba li hemberê pêxembera em bêjine zelle ji bo vê zella wî nakê Yûnûs aleyhîsselam bi vî şeklî em bêjin Ji bo vê zellê tewbe kir, Rebbê Alemê wî jî ji zikê masî derxist û bi vî şeklî pêxembertiya wî nekê jî dewam kir. Malum e di vir de di di şexsê pêxemberê me aleyhîselatu wesselam de ji temamê însanê ku dawetvanê dînê Îslamê ne ji wa re jî ders û îbret hene ku ji wa re jî tê gotin eger hûn jî li hemberê van musîbetê hanekê hûn bimînin ji teref wan însane ku wan dawetî wan dikin bal dînê xwe da ve musîbet werine serê we, hûn werine girtin, hûn werine kuştin, hûn koçber bibin, hûn penaber bibin, hûn terkî welat bibin. Nebî nebî ku hûn hûn jî wisa em bêjin bibihitin, bibetilin wisa hûn Ew bikin na wiha nekin, wên jî Rebbê xwe tesbîh bikin, zikir bikin. Îdî Rebbê Alemê vî şeklî dibêje Yûnus aleyhîsselam eger nîmeta Rebbê Alemê serê ti nebûya bi vî şeklî ew ê ji te re bêjim di nava masî de heta roja qiyametê mabûya. Lê belê feştebahu Rabbuhu fecealehu mine's-salihîn Rebbê Alemê wî nekê bijart, wî nekê neqand û Rebbê Alemê wî jî ji kir ji wan mirovê qencîkar gerand wî. Ji mirovê em bêjin salih gerand Yûnus aleyhîsselam. Ayeta dî de Rebbê Alemê dibêje Estaizu billah, Ve în yekâdu'l-lezîne keferû leyuzliqûneke biebsarihim lemma semi'u'z-zikre ve yeqûlûne innehu lemecnûn. Dibê ve în yekâdu'l-lezîne keferû. Bi rastî dibêje Rebbê Alemê Hindik mabû ku ewan însanê kafir leyuzliqûneke biebsarihim leyuzliqûneke biebsarihim yanî ku te çavînî bikin te çavînî bikin lemma semi'u zikre dema ku wê zikrê Quranê guhdarî dikin. Û weyeqûlûne dibêjin înnehu lemecnûn bi rastî ew dîn e. Tê di destê sohbetê berê de jî me got, me got ev mecnûn ne mana dînê ku em dizanin. Yanî mecnûn maneke wê jî ku cinoyî bûye. Yanî di wî zemanî de li nêzîkê Mekkehê wadiyek hebûye, newalek. Li wê dirê însan diçûn, digotin em bi cina re xeber din, divegeriyan wiha diguherîn. Digot ev Muhammed jî çûye wê dirê, ew jî cinoyî bûye, mecnûn bûye, cinoyî bûye, cina bi cina re xeber de ya na. Ev gotin ne gotinê wî nakê ne go bibêje. Îdî dema go pêxemberê me aleyhissalatu vesselam ev gotinê han ji wa re gotin, îdî malûm e hinek ji qehr û kîna xwe, hinek ji hesûdiya xwe wiha kîn jê girtin. Yanê bi çavê xwe dema ku lê dimeyîzandin her wekî ji çavê wan wisa tîr derkevin. Tîr malûm e car hinek însan hene wisa ku li hineka dimeyîzin tu dibêjî yan ev çi kîn e? Bi çavê xwe wisa ewk dimeyîzine wiha. Carekî li cîkî wisa yekî jî ez wî pê re min xeber jî nedaye yanî ya. Îcar çi bihîst be nizanim. Got min didît çavê xwe wisa awir ji min divedan digot ka min çi çi jê kirî. Yanî mînakê nas jî nekirî. Lê belê min ji çavî fêm dikir weke vê ayetê bi çavê xwe dixwest ku wisa tîra bavêje. Yanî însan wiha jî hene yanî. Îdî evan muşrikan jî ji te re bêjim dema ku ewan ayetê Xweda ku ji pêxemberê me aleyhisselam re hatibû nazilkirin dibihîstin ji te re bêjim ji we re dihate xwendin evan însan hanekê bi çavê xwe wiha Bi pêxemberê me aleyhisselam dixwest ku wisa wisa wînakê çavînî bikin, bi çavê xwe em bêjin wisa kîn û nefreta xwe nîşan dida. Îdî malûm e ev ayet hanekê tirît nava alemê de ku wisa tê gotin ayeta nezerê. Îdî ji vê ayeta han jî Hinek wisa em bêjin ew çêbûye wisa em bêjin munaqeşe em bêjin nava alima de gelo nezer heye yan tune? Nezer heye yan tune? Hinek alima gotine yanî bi vê ayet ahanekê tê fêhmê ku nezera çava heye. Nezera çava heye. Yanî nezer heq e. Ku hedîsa pêxemberê me aleyhîsselatu wesselamê di vê mijarê de heye û hinek gelek mufessira jî bi vê mijarê de gotine ez ji te re bêjim nezer heta Hesenê Besrî jî Xweda jê razî be gotiye gotiye yanî nezer heye Û îlaca dermanê nezerê jî ev ayet. Eger tu vê ayetê bixwînî, dibêje ew nezer ser însanan radibe. Yanî sûretê Felaq û Nas û ev sûrê hanekê jî dîsa ev jî bo nezerê baş in. Alimê Îslamê ev tewsiye kirine. Ez li cîkî mela bûm, êdî min nedît, min ez dinê min behs kir. Kete behsa nezerê ji min re got Seyda got şek sere bêjim werê vêga min bêjin nezer heye û wer hesil xelk wisa dibêje lê min bi çavê xwe dît. Min got te çawa dît? Got yek hate ba min. Got Seyda got nezera min heye ez çi bikim? Got min got te felaq bixwîne nas bixwîne û nizam çi bike falan vê ayetê bixwîne. Got feyde nade min ew nezera min naçe. Ya got çawa tu nezer ya got nezera min ne weke tu zaniya. Min got çawa? Got sayekî pisqilêta xwe di ber min derbas bû. Got lê meydan got ev çi pisqilêt dike delal e. Got min nedît mêrek wisa teqla avêt kete erdê. Got li ba me şûşeke qola hebû. Got ev çi şûşeke delal e. Got min got şûşe min got terq û teqî. Got ya ev çi ye? Yanî ji vê jî min nedît wî behs kir yani nezer heye. Nezer heye û alimê İslamê jî egleb di vê rayê de ne ku nezer heye û hedîsê pêxemberê me aleyhissalatu vesselam jî heye di vê mijarê de. Malum hinek alima jî ji te re bêjim gotine nezer tune. Gotine ji bo xatirê ku însanek em bêjin bi însankî re em bêjin tesîra wî serê çêbe jê re temas lazim e. Yani destê xwe bidiye lêxê kulmekî tiştekî êdî çav meyzandine bi meyzandinê bi nêrandinê nêrînê ew ê çawa însanekî dî ez ji te re bêjim yanî jê tesîr bigire. Yani tiştekî wiha çênabe. Dî di vê ayeta han de Quran rêndina meyzandina van van muşrikê Mekkê teşbîha wan kiriye bal weke em bêjin tîra goşkevan derdikeve bi vî şeklî yanî ew dibin ji te re bêjim. Diqeherin, hêrs dibin. Yanî dixwazin ku bi çavê xwe zerarê bigihîjine pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam. Xisûsen dema ku wê îcaza Quranê dibihîsin, dîn dibin. Ji te bêjin malûm e nikarin em bêjin xeberekî jî, em bêjin nuqsaniyekî ji Quranê re bibînin, tiştekî bibêjin. Nikarin wê jî bikin. Îdî malûm e bi îftira Êdî rabin çi dikin? Îftira wî pêxemberê ku ev Quran ha aniye, Quranê Quran li Quranê aniye, îftirayê li wî dikin û li wê kitaba wî dikin. Êdî Rabbê Alemê got, Wema huwe îlla zikrun lil alemîn. Rabbê Alemê got, got ha ew ev e Ew Quran ew Quran bi xwe jî em bêjin mirovan agahda mirovan agahdarî ye. Yanî wanekê ji bo wanekê em bêjin şîret e, ders e ji bo wan însana. Ji bo wan însana ev Quran bi xwe jî ji bo mirovan agahdarî ye. Yanî wanekê şiyar dike, şîret e, ders e. Di vir de ev zikir Mana, ji te re bêjim alime gotin ev Qur'ana han ji bo te û ji bo qewmê te şîretek e, şerefek e û ders û nesîhetek e ey Muhammed aleyhîssalatu wesselam. Malûm e di vir de we ma huwe îlla zikrun lil alemîn ev nekê ji bo alemê zikr e, şîret e, ders e, we'z e, nesîhet e, bîranîn e. Îca ku alemîn, aleman. Tebî malûm e dema ku ev ayet nazil bû Müslüman çend heb Müslüman bûn. Em bêjin kulmek însan bûn. Îca di vir de malûm e alem got. Yani wisa tiştekî zaf mezin got. Û em heke dewra Mekkê de wî zemanê ku Müslüman jimara wan kêm e. Ev ayet ahanekê ev kelîma ahanekê yani îşarete got Ev Quran ji bo alema teva nazil bûye. Ene çiqas ku di wî zemanî de jimareke hindik îman bi pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam ji te re bêjim aniye. Dîsa ev nakê îşaret e ku ev pêxember pêxemberê temamê însaniyetê ye. Ji bo temamê însaniyetê re hatiye şandin. Ji bo temama rehmet e ev pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam. Û ev Qur'ana hanekê haşa ne ew ne ew gotinê ku vî pêxemberî li cem xwe ji xwe re edilandiye li hevdu aniye, ne wiha ye ji bo alemê ev Qur'ana hanekê ji bo însana ji bo cinna û dîsa alem malûm e masîwah jê re tê gotin ji xeynî Xweda her tişt ewan alem e ku hê em nizan. Ev ev Qur'ana hanekê ji bon temamê alema şîret e, rehber e, rehmet e, zikr e. Rebbê alemê ji temamê alema re ev ev Qur'ana hanekê, ev kitaba hanekê şandiye. Îdî ji bo xatirê ku em bigihîjine rehma Xweda, mexfîreta Xweda, ev Qur'an rê nîşanî me dide, zikr e, rehber e, ev Qur'ana hanekê ji me re. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz, em hatina dawiya sûrê qelem û dîsa dawiya bernameya xwe. Heta bernameyeke tên bi hev re bin, bimînin di xweşiyê de emanetê Xweda bin. Em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu.